Çeklîn careke din dema we xweş be. Hûn dikarin niha atmosfera her du taxan ji me re ragihînin. Îro beşekî din ê hêzên leşkerî ji wê derê derketin û bar êdî li ser pişta asayîşê girantir bû. Li wê derê rewşeke çawa heye? Di derheqê peymanê de çi agahiyên nû vê gavê li ber destê we hene? Belê Alan, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe ku weke ku we jî di nûçeyê xwe de diyar kiriye, îro beşa duyemîn a derketina hêzên leşgerî ji her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û ber bi herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve rê ketin. Bi rastî em dikarin bêjin zêdetirî 500 şervan YPK YPC ji taxê îro derketin. Li gorî ji xwe peymana Îmzekirina peymanê bendê şeşemîn ew jî derketina hêzên leşgerî ji her du taxan bû ku di çarê Nîsanê de jî hejmarek ji leşgeran ji taxê derketin. Îro jî beşê duyemîn ew jî hejmara wan zêdetirî 500 şervan ji her du taxan derketin. Lê beriya ku ev leşger ji taxê derbikevin, Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş bi daxuyaniyekê erka parastina van her du daxan her du taxan wergirtin û dan ser milê xwe. Lê em dikarin bêjin bi rastî dema ku ev hêz ji her du taxan derketin, şêniyên her du taxan bi hemû pêkhateyên xwe dayîk, bav, Zarok hemû daketin kolanan. Bi rastî ev şervan oxir kirin. Bi rastî em dikarin bêjin bi coşekî gelekî mezin şervanên xwe yanî xatirê dawî ji van şervanan xwestin û spasiya keda wan ku ev em dikarin bêjin 13 14 sal in ev şervanan bi rastî parastina van her du taxan, parastina gelê van her du taxan dikirin. Lê li gorî peymanê Ew îro beşa duyemîn jî ji van her du taxan derketin. Em bi bîr bixin jî ku bendê dûzdemîn ew jî pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve dema ku ev dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve derketin hijmara wan 243 bûn. Lê em dikarin vê jî em diyar bikin ku hîna jî berdewam e, em dikarin bêjin cara duyemîn û siyemîn wê hîna berdewam bike jî, ne tenê ew cara yekemîn bû, dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve hatin berdan, wê hîna jî berdewam bike. Bi rastî îro bûyerê ku li vê derê li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê qewimiyê, coşa gelê li vê derê, coşa û kelecanê gelê ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Bi derketina hêzên leşkerî ji her du taxan bi rastî yanî em dikarin bêjin him jî cihê xemgîniyê bû ku ev hêz ji taxê derdikeve him jî cihê kêfxweşiyê bû ku piştî ku ev hêz derkeve erka parastina her du taxan wê li ser milê asayîşê wê bimîne. Yanî em dikarin bêjin ev tax bê parastin namîne. Niha jî ji bo ku em zêdetir em di derbarê vê mijarê de em nas bikin, em ji we re jî parve bikin, Him ji hêla pevguhertina dîlgirtiyan him jî ev derketina hêzê ji van her du taxan bi me re ye Hevseroka Meclîsa Giştî Hêvîn Silêman. Heval Hêvîn kerem bike vê derê. Destpêkê dema te xweş be. Heval Hêvîn ez dixwazim vê yekê ez nas bikim em ji temaşevanên xwe re jî parve bikin. Îro beşa duyemîn ji hêzên leşkerî ji her du taxan derket. Li kêlek wê jî pevguhertina dîlgirtiyan. Em dixwazin vê yekê jî nas bikin. Çima heya niha derengiya vê yekê heye? Spas ji bo we. Zaten li gorî hevpeymana ku hatiye îmzekirin jê bendê şeşê ku derketina hêzên leşkerî ber ve iqlîm Bakur Rojhilatê Sûriyê biçin def'a yekê hate oxirkirin. Ev jî grûpa duyemî nêzîkî 500 leşker bi edê xwe yê lojistî ve derketin ber ve Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bi rastî ev hêzê ku di 2012 de îro li taxê şerekî em bibên pir giran li hember wê berxwedaniyekî pir mezin kirin li hember hemû êrişên li ser taxê berxwedaniyekî vê hempa kirin, şerê gelê şoreşgerî meşandin. Şerekî em bibên li hember yanê êrişên hovîtî. meşandin. Bi rastî ketin dîrokê, ev hêz ketin dîrokê ji ber dîrok nifîsandin. Şerê gerê şoreşgerî ya taxa berxwedaniyê taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi vê hêzên me ku îro me oxir kirine bi van hat meşandin. Em dibên em serbilind in bi hêza xwe. Em me oxir kir hêza xwe bi tilîliyên dayika, bi gulan îro gelê me hêza xwe oxir kirin. Ji ber ev hêz û ku hev rûmeta vê gelê ku di taxê de jiyan dikê, rûmeta hemû pêkhateyê ku vê taxê de jiyan dikin parastin. Bi rastî em alîkî xemgîn bûy gel lê alîkî jî me serkeftinên herî mezin me qezenc kirin. Ev destkeftiyên vê şoreşê, vê tekoşînê, vê berxwedaniyê ku ev hêz îro li ber xwe dan û piranî ji wan jî şehîd ketin. Carekî din em şehîdên xwe bi taybet ya taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî bi bîr tînin û em bejna xwe jî li beramberî wan ditewînin. Ev encamê destkeftiyên berxwedaniya vê hêzên YPG û YPJ îro ku îro destkeftiyên mezin me dest xistin. Îro gihîştin ev îtîfaqiya ku em bi hikûmeta Şamê re îmze bikin. Ev destkeftiyekî pir mezin e, dîrokî ye. Di hundir Helebê de ev peyman hate îmzekirin bi sîstema hevserok. Bi rastî ev destkeftiyekî mezin e. Hêviyên me ji bo ev gel bi rûmet jiyan bike, bi serbilindî jiyan bike. Îro ev peyman bi rê ve tê birin. Bi rastî ji bo hevpeymana ya dozdemîn yanî xala dozdemîn ê ku ji bo girtiyên esîrên ku li aliyê her du mila ku werin berdan, defak jê hate berdan lê ema erê demekî ev çend roj in hatiye sekinandin ji ber hinekî hazirtî jê re gerek e, hinekî wext jê re gerek e. Bi rastî yanê xalekî hesas e, ji bo wê jî tehdîrat, hazirtî yanê jê re wext gerek e ku ev êsîr carekî din defa duyemîn werin berdan. Zaten ev jî girêdayî yanê bi xalekî girîng e, girêdayî Komîta Merkezî ye, girêdayî em bibên Hêza Sûriya Demokratîk û Sulta Şamê ji ber ev xalekî di astê giştî de jî tê meşandin. Rastî yanê ev xal jî wê pêk were ji ber îmzeyê ku hatiye kirin jî gerek hemû zîndan spî bibin. Ji bo wê jî yanê heta niha ti îşkaliyê derneketiye, ti pirsgirêk derneketiye. Lê ema derbarê hazirtiyê hinekî wext dem dixe. Ji bo wê jî yanê yanê ev çend rojên pîşê me yanê difakî din wê were berdan. Ev jî di nîqaşê de ye, di diyalogê de ye. Ser wê esasê yanê belkî em dibînin yanê li ser tewasil îctîmaî, sosyal medya pir ejîndetên Yên derva yê ku naxwazin ev îtîfaq bi ser keve dîayetê dikin ser tewasul îctîmaî dibêjin ev îtîfaq vala derketî ew ev îtîfaq bi ser nakeve lê em dibêjin ev îtîfaq wê bi ser keve wê û bi ser dikeve û her du alî jî yanê Yanê bi rastî yanê di astê komîta de li ser kar û xebatek tê kirin. Em dibên ev îtîfaq yanê di tên meşandin taybet jî ji bo êsîrên ku hatine girtin yanê ti îşkalî tune ne heta niha yanê hazirtî jê re gerek e. Ev yanê kesên ku dixwazin yanê ev îtîfaq bi ser keve dîayetê wê dikin ev jî girîdayî ecîndetê dervan e. Dixwazin her tim gelê Sûriyê di nav şer û pevçûnê de bin. Em dibên bila gelê me guh nedê vê kesina û bibin bersîf li hember siyaseta ku her tim fitne û û yanê dixwazin komkujiyê li ser gelê Sûriyê bidin çêkirin. Ji bo wê jî em gelê Sûriyê yek ne, em ji bo axa Sûriyê û ji bo gelê Sûriyê yekbûna gelê Sûriyê, ji bo Sûriyekî demokrat, pêşeroj, hêviyê hemû gelê Sûriyê ku di şoreşa Sûriyê de em bigihînin Sûriyekî demokrat û parastina hemû nirxên vê şoreşê û parastina hemû pêkhateyên û mafê wan biparêzê di Sûriyekî azad û demokratîk de jiyan bikin. Belê em gelekî te spas dikin ser parvekirinên van agehiyan. Spas ji bo te. Belê Alan, weke ku mêvanê min jî diyar kiriye û xuya kiriye ku pevguhertina dîlgirtiyan ji hêla her du aliyan ve ne tê yanî weteya wê yanî dereng maye, ne tê weteya ku ev. Îtîfaqiyê hatiye xirakirin. Lê ama jî weke ku diyar kiriye ku gelek yanê gote bêj têne kirin, hazirtiyên wê têne kirin ji ber ku em dikarin bêjin lîsteyên nivîsandinê navên wan an jî hejmarên wan ji hêla her du aliyan ve tê amadekirin. Ji ber wê jî ev çend roj in em hemû li bendê ne yanî hinekî dereng maye lê ama jî wê berdewam bike ne tê wetaya ku ev peyman hatiye xirakirin wê berdewam bike jî ji xwe dema ku ev dîlgirtî ji hêla her du aliyan ve werin berdan ji xwe yanî em ê ji we re jî parve bikin ji temaşevanan jî parve bikin ji xwe hemû gelê li vê derê jî li bendê ye ku hemû ev 14 bendên ku li ser peyman hatiye îmzekirin hemû pêk werin ne tenê pevguhertinê dîlgirtiyan an jî derketina hêzên leşkerî ji her du taxan bi hêvî ne ku hemû bendên vê peymanê ev 14 bendên ku li ser hatine îmzekirin hemû pêk werin. Ji xwe jî em dikarin bêjin piştî ku derketina hêzên leşkerî cara duyemî ji taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê him jî beşek ji berdanê dîlgirtiyan bi rewş bi giştî em dikarin bêjin li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyên bajarê Helebê bi vî awayî ye. Nûçegihana me Çeklîn Brîmo spasiya te û mêvana te birêz Hêvîn Silêman dikin.